Şaredariya Midyata Mêrdînê di cejna yekê Gulanê de bi karkerên xwe re peymanek îmze kir. Li gorî peymanê ji bo meaşên karkeran 25% zem hat kirin. Li Gevera Colemêrgê jî hin xebatkar di cejna karkeran de li ser karê xwe bûn. Îsal li welêt cejna yekê Gulanê ji ber koronayê kêm hat pîrozkirin. Şaredariya Midyadê di cejna karkeran de ji bo xebatkarên xwe mizgîniyeke xweş da. Li gorî peymana di navbera şaredarî û sendîkayê de ji bo meeşên karkeran 25% zem hat kirin. Ji bo peymanê li avahiya şaredariyê merasîma îmzeyê hat lidarxistin. Bi peymanê re meeşên 200 karkeran 25% zêde bû. Îro beyrama me bû, îşçî beyramî bû û başxanê me jî beyramek da me, çift meaş da me. Sed carî ser xêrê bêjim me tev dere û mala wî ava. Gelkî kêfa me hat di roja îşçiya de pêşî sergo ev da û îro jî doğum giniya min e. Yanî eynî xeber di eynî rojê de hat gelkî kêfa min hat. Ji ber wilo ez gelkî memnûn bûm.